Kongre cinefe nezik diba u hin aliyên godê beşdar bibin negahane çareke bêwekî di şandeya rikberiya Sûriyê de beşdar be û ji bo gocivîn bêpirsgirêk li dar bikeve şandeyê navdewletî Stîvan Dîmistora hewara xwe gihande wezîrên derveyê Amerîkî John Kerry û yê Rûsî Sergey Lavrov da ku wan pirsgirêkan li pêşiya avakirina şandeya dijberiya Sûriyê bo kongre cinefê rakin û çareyekê jê re bibînin. Ji aliyê xwe ve Mosko lîsta xwe bo kongre cinefê amade kir gotê de 15 nav hene da ku wan tevlî desteya danûstandinê bikin. Li hêlekedin Dîmistora ji her pênc welatên guhertim endamên di encûmena ewlekarî de nexwest gotive ew cudahiyê bixin navbera rewşa siyasî û mirovanî li Sûriyê. Ji aliyekî din ve piştî got telefon di navbera serokên Amerîkî û Rûsyayê de çêbû çavma li ser civîna Kerry û Lavrov gotê di rojên bêdeledar bikeve da ku amadebûna xwe bo kongre cinefê bikin. Her wiha di civîna cigerê wezîrê derveyê Rûsî Gennadiy Gatilov bi cigerê wezîrê derveyê Amerîkî An Peterson godemeke dirêj dom kir. Hate xuyanî kirin ku Amerîka û Rûsya li ser helwesta xwe mane ku Amerîka bi pêşdegeriya Brîtanya dibînin. Got desteya danûstandinên got kongre riya dahate avakirin nûnerên dijberiya Sûrîna lê Rûsya dibîne. Got li gorî biryara 1254 gotê dihatiya divê Dîmistora şandeya guherin cinefê ji kongirên Riyadê, Mosko û Qahira ava bike. Her wiha Rûsya navê 15 kesan di lîsta xwe de daniye li ser maseya danûstandinan. Di nav wan de hevserokê PYD Saleh Mislim û nûnerê PYD li Ewropa Xalid Îsa û hevserokên Encûmena Sûriya Demokratîk Heysem Menaw Asiya Abdallah hebûn. Ji aliyê xwe ve Rûsya tekeziyê li ser ku Ehrar Eşşam û Cêşel Îslam terorin û qebûl nakin ku nûnerên wan beşdarî cinefê bibin. Û Rûsya Amerîka danî pêşiya du xalan ya yekemîn ku eger navên di lîsteya Rûsî de tevlî şandeya dijberiya Sûriyê ku li Riyadê bi serpereştiya Amerîka tê perwerdekirin nekin dê xala wan ya duyemîn pêk were gotê de hatiye gotê dijberiya Sûriyê bi di şandeyan beşdarî kongre cinefê bibe. Lê şandeya dijberiya Sûrî ya ku li Riyadê tê perwerdekirin bi desteya danûstandina û şandeya navdewletî re gihane biryarekê gotê ew nûnertiya dijberiya Sûriyê bikin û Tirkiyê jî ji aliyê xwe ve da diyar kirin ku eger Partiya Yekîtiya Demokratîk here cinefê danûstandin rîdar nakevin. Kongre cinefê 15 roj jê re mane û hîn nakokiyên hemû aliyan nehatine çareser kirin. Lê hin alî jî bi lez û biz kar dikin da got kongir di dema xwe de bêpirsgirêk û nakokî rîdar bikeve.